Li ser hilbijartinên heftê Hezîranê du meh derbas bûn. Lê li Tirkiyeyê hêj hikûmetekî nû ava nebûye. Hewldanên AK Parti û CHP ji bo avakirina hikûmetekî hevpeyman berdewam dikin. HDP jî piştgirî dide hikûmeta hevpeyman a AK Parti û CHP. Ev qarizan ku çê bibe CHP jî dixwaze PSK Kurd çareser bike vê pêvajoyê berdewam bike. û AKP jî qet programaya de vêya hebû heta îro berdewam dikir. HDP jî ku vêya ew jî dixwaze bu sê partî dixwazin ku hejmara wan di pênçlû pênc dike çarsidû heftê. Ew ê temayên piskirêka wisa barin ew çareser bikin. Wekî HDP rêveberên CHP'yên li Amedê jî dixwazin hikûmetekî hevpeyman çêbibe û demildest pirsgirêka Kurd bi riyên aştiyanê çareser bike. Baştan beri CHP bu konuda samimidir. Ji destpêkê ve CHP di mijara hikûmeta hevpeymanî de ji dil e. Em dixwazin pirsgirêka Kurd bi riyên aştî û biratiyê çareser bibe. Ger hikûmeteke hevpeyman pêk were, em dixwazin wezîrên dad û karên derve ji CHP bin. Ji bo ku bikaribe li Tirkiyeyê guherînên bingehîn çê bike, divê ev hikûmet jî heta 4 salan berdewam bike. Bir türlü bu olmadı. Bu konuda Serokê Giştiyê AK Parti Ahmet Davutoğlu û Serokê Giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu duşemê li Enqereyê civiyan lê ji civînê tu encamek derneket. Her du alî ji bo hin xalên nakok zelal bikin, de vê hefteyê carekî din bicivin. Bi destpêkirina şer û pevçûnan li Bakurê Kurdistanê hêviyên aştiyê têk çûn. Lê siyasetmedar dibêjin ger hikûmetekî hevpeyman a AK Parti û CHP ava bibe, de hêviyên aştiyê carekî din geş bibin. Gönül Morkoç, Rudao, Amed.